Di basî roja îro de gel ve me dem baş. Di Rojhilata Navîn proseyek dijwar û germ a aloziyan tê jiyandin. Lê di nav wan de pirsgirêka Sûriye her wiha rewşa Rojavayê Kurdistanê jî wekî serkaniya gelek ji van pirsgirêkan tê destnîşankirin. Coğrafya Sûriyeyê ku di navbeyna welatên zilbihêz de heta cihekê hatiye parvekirin. Niha ketiye pêvajoyekê de ku tê gotin ber bi çareseriyê ve tê meşandin. Hevdîtin û civîn yek li pey yekê çêdibin, di nav wan de jî hin civînên taybet bi Rojavayê Kurdistanê. Vê proseya germa herêmî û navneteweyî em dê li gel mêvanê Basî rojê îro ji stûdyoya me ya navendî siyasetmedar Selah Bedreddîn bigirin dest û binirxînin. Silav kek Selah, tu bi xêr hatî stûdyoya me yê navendî. Meclisa Sûriyeyê Demokrat Li gel rejîmê hevdîtinên fermî dest pê kirin û tê payîn ku ev civîn her berdewam jî bibin. Gelo ev destpêkek çareseriyê yan jî kûrkirina aloziyê li Rojavayê Kurdistanê? Belê êvar baş û gelek şipaş. Berî ez dest pê bikim eger tu îcaze bidê îro 46 sal îro derbas dibe Li ser girtina yanî mecmuek ji têkoşerên Kurdên Sûrî ê tevgera me yî neteweyî. Tibî bêtirê wan çûne dilovaniya Xwedê, hinek sax mane. Yanî ew girtinek gelek fire bû wî wextî berî 46 sal e wek roja îro. Yanî min xweş beş ez li bîr bênim yanî tabii ê bîranînê me gelek in ê tevgera me yanî berî heftîkê 53 salî ya konferansê 5 tebaxê bû yanî gelek ew hene. Belê diyar e rûnişt yanî wek eşkere bû civînek çêbûye bi navê Qesed yanî û li gel rejîm ewana pêşî diyar kirin got wezareta derve re piştre hate xuya kirin yanî diyar e heta îro jî rejîmên Sûrî mesela Kurd meselek emnî parastinî dibênê diyar e mekteba Elî Memlûk yanî bi ware danewstandine. Yani ger weke meseleyekî emnî bibîne ew tê çi wateyê? Ji xwe mişkile di vir de ye. Yanî heta îro jî ew rejîmê ku berê kembera erebî çêkir ku 180,000 Kurd ji yanî mafê muwatinî derxistin, ew ê ku meselen Kurd girtin dane yanî hepsa û zindana û mafê Kurda tiştek neda û Heta ziman qede îro ew in. Yanî ew ê li ser yanî hukimdarên îro her ew in. Wî wextî jî wextê mesela Kurd ji nû kete meydanê li Kurdistan li Sûriya xistin bendê emnî yanî no ev meselek emnî ye. Yanî di vê wateyê de ku ev babet di rastiya xwe de ne babetekî çareserî ya, Pirsa Rojavayê Kurdistanê. Ew rast e, ji ber ew delîl e jî ino çareserî her nîne bû mesela Kurd. Piştre ev biraderê me yê ku çûne ev hevdîtin kirine, bêguman bi nisbetî Kurdê Sûrî yanî ne tiştekî nû bû. Yanî ne mesela nûçeyekî wa li ser xelk rawestan ji ber tiştekî tebîî dîtin. Ji ber ev mesela PYD û ew ê girêdayî PKK wextê hatin Destpêka şoreşa Sûrî yanî lihevhatin çêbû di nav wa û rejêm de. Yanî diyar e em ji berê zanin jî wextê Asif Şewket çû Murad Qereyêlan dî îtîfaq kirin hê sala taliya 2011 destpêka 2012 yanî civînê wa berdewam kirin û gotin werin kerem kin û em ê yanî hinek Lihevhatin danîn, hinek bend danîn, hinek babet Bes rewş hate guhertin kek. Ha, ne vêca ew li ser wê meşiyan yanî meşerin ew tiştê ku pêşî dest pê kirin li dijî şoreşa Sûrî. Yanî li Şêx Meqsûd dest pê kirin û mesele fire bû li dijî şoreşê bûn wek çawa daxwaza rejîmê Sûrî in û Kurd ji şoreşa Sûrî dûr bikin nekevin nav de Û dijminê me yek heye ew jî Tirkiye ye. Tebîî bi nisbetî Sûrî Tirkiye ne dijmin e. Sed lihevhatin çêkirine taliya wa. Taliya wa levhatina levhatina Adana bû û belkî ê nêjîk hinek levhatinê dijî çêbin. Ev rejêm hemû li ser mesela Kurd yek in. Yanî dîrok wilo dibêje ne ne ez dibêjim. Fe di vir de yanî evana îro ew tiştê bû ev vê taliyê wek tiştê hate xuyakirin. Tiştek mafê Kurda tune ye di meselê de. Ew ew ê çekdarê wan ê bibin beşek ji leşkerê Sûrî. Dîsa carek tir ew program û tiştê xwendinê û der ê vegerê wa herêmê ku di bin destê wa de ne. Meselen ê sînora carek tir ê vegerê polîsê Sûrî. Li ji ku derê ew agahdariyê we hene birêz? Belê ev çavkaniyê me wa dibêjin û tiştekî raşt e jî bi heqîqet belav bûye. Hinek opozisyona Sûrî Ev înformasyon li layê wan hene, hinek jî di nav Kurda de gihane van ewa û ew jî înkar nakin bi heqîqet. Mesela. Niha di bernama Basî Roj ya hefteya berê de Birêz Îlham Ehmed beşdarî kir û da destnîşankirin ku ev yekem civîn e li ser gelek babeta hîn qise nekirine lê ew bi xwe ku seroka şandê bûye ku li gel şanda hikûmetê daniştî got ku me ev yekem civîn bû. Li ser hîn gelek babetan me qise nekiriye lê babetek ya ku gelekî giring e babeta Sûriye ne navendîbûnê qebûl dike û her wiha rejîm dê venegere Rojavayê Kurdistanê. Wisa got. Mumkin e gotinê wê raşt bin. Zanî bû ew danûstandinê bi Sûriyê re pkk dike, Qendîl dike. Ne ne PYD dike ne evê meselen te navê wê got ya hinekî tir evê meselen navdar in ana Kurdê Şûrî ne heya waş tişkî tune ye. Biryar ne di destê wa de ye. Ev heqîqetek e. Yani ê ku danûstandinê rejîmê Sûriyê dikin roja ewil wextê me got Asif Şewket û Murad Qireylan li hev îtîfaqî kirin jûrek emeliyata li Şamê danîn. Û jûrek jî li Silêmaniyê bû wî wextî ji wir neqil bûye. Heya Îraniya jî jê heye tebîî. Ew jûr biryara didê. Ew jûr Kurdê Sûrî tê de nînin. Yanî ewana ê pkk ne û ew biryar didin ev êdî tenfîz dikin. Belkî raşt dibêje Îlham Ehmed. Mumkin e kes nedîtibin. Lê Mishin ew biryar ji ware tê dizanê ev partiya. Yani tiştê ku birêz Îlham Ehmed destnîşan kirî ew bû ku rejîm dê venegerê Rojavayê Kurdistanê her wiha dê rejîma Sûriyê qebûl kiriye ku yani proseyekî nenavendîbûnê hikûmetekî nenavendî ne merkezî pêk werê li Sûriyê. Ew biner partiya Beis wextê hat Yani inqilab wextê çênekir sala 62 di wî wextî de mesela dustûrek danîn yani proje dustûr yani qanûna esasî tê de danîne nû la merkezî yani ne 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 navendî be ne navendî be û îdara mehellî bi vî navê bi erebî yanî heta îro ew e di dustûrê Sûrî de her ew e. Ji wa re gotine wek dustûr wek çawa me daye ne bes li meselen li herêma Qamişlo yan Efrîn ya Kobanê li hemî Sûriya li hemî muhafazeyê Sûrî ev qanûn bê bicîkirin. Kek Selah birêz Salih Müslüm jî dîsa wî her di bernameya Basî Roj de jî got ku navbeyna MSD de yan jî rêvebiriyên xweser de û rejîmê de divê aliyekî sêyem ango garantör jî hebe. Ev ne ne wateya wê yekê ye ku belkî bawerî di navbeyna rêvebiriyên xweser û hikûmeta Şamê de tune ye. Ev delîl e û ne hewceyê yek wan navçî bike. Ne hewce ye. Gelek cara Rûs dixwestin bikevin vê meselê. Lê rejêm qebûl nedikir ji wan re digot ne hewce ye em berê ê hev in, em berê hev dibênin. Heta danûstandinê we bi Amerîka re bi yanî reya rejêm tê de hebû. Yanî rejêm fikirî bera ew bin ne xeyrê we bin. Yanî evana berê ê me ne berê bi heqîqet ne muhtacin kes bikeve nav wa de. Ev lazim e ew vî tiştî bêjin ana ez vî vê gotinê dibêjim ez ne wa îttîham dikim yanî ev heqîqet wa ye. Îro Belê bi kurtasî ger em bêjin kek Selah ev peywendiyên ku dest pê kirine bi awayekî fermî di navbeyna Meclisa Sûriyeyê Demokrat û hikûmeta Sûriyeyê de. Yan jî rejîma Sûriyeyê de yan jî aliyên emnî wekî ti te destnîşan kirî. Gelo ev yek di berjewendiya Rojavayê Kurdistanê de ye yan jî rewşa Rojavayê Kurdistanê zêdetir dixe metirsiyê de? Ez bawer dikim ne ji berjewendiyê miletê Kurdê Sûriye. Yanî berî her tiştî ana bi navê Sûriya Demokratî. Kî ne Sûriya Demokratî? Ew hinek kes in berê nêzîkî rejîm in. Eslen ew pirsa Kurd qebûl nakin. Heta evê bi ware ê Sûriya Demokratî de yanî hinek kesayetî hene em wana nas dikin, em dîroka wan zanin Be'sî bûn yan jî nêzîkî rejîm in ana û bi heya rejîm ketine nav vê meselê de. Ew xwe bi wê diveşêrin, ew bi xwe yanî hemî yanî ev ê ê wan e li yanî çekdarê wan e ê PYD beş vî navî li xwe dikin. Yanî biner berjewendiyê Kurdê Sûrî dizanê çawa ye îro di roja îro de. Yanî yek çareserî heye ku berjewendî ji bo Kurdê Sûrî hebê. Ew jî ew e Kurd yek program hebê, yek nerîn hebê, yek tektîk hebê. Yanî îro ev tişt tune ye. Ev ê tiştê tê kirin bi navê partiye tê kirin. Yanî mesela evana partiya wa bi vî şiklî dixwaze yan jî qendîl li pişt wa ye dîsa bi navê partiya pkk ye. Ha ev li vir bîr û baweriyê Kurdan nebirine ê milet meselen. Reya kesî nebirine. Kes şirîkê wa tune ye di vê çûn û hatinê wa de, di vê nêrîna wa de. Ez ne bes bes li behsa wa tenê dikim. Heta encûmen ew jî ji xwe re ana dixwaze rê navekê ew jî bi rejêm re bide û bistêne. Ew jî bîr û raya milet nebiriye. Ev heqîqet e. Li gora baweriya te Kek Selah, pêwendî qet bi rejîma Şamê re divê neyê danîn, ku pêwendiyek li gel rejîmê bê dayîn li dijî berjewendiyê Kurdan e. Yanî fikra te di wê babetê de çi ye? Ez biner talî talî Pirsa Kurd li her parçeyê Kurdistan, taybet li Rojava, li Kurdistana Sûriya, pirsa Kurd talî ê çareser bibe di riya guftûgo de, di riya diyalog de. Ez ne li dijê diyalog im wek prensîb, bes li ser çi esasî? Mane divê yanî ew diyaloga bibe ya danûstandina bi rejêm re bibe şertê wê hene. Belê ew şert çi ne? Şertê ewil Kurd Yek re'î hebê, ez nabêjim sedî sed, bera ji 55% Kurd bîr û baweriyeke wa bi hev re hebê, partî bin, hêz bin, serbixwe bin û programê wa yek bê, daxwazê wa yek bin. Çi şer bê, çi aştî bê, çi diyalog bê, ev şertê yekem e. Şertê diduwa, yanî îro Mesela ji alîkî tenê de pirsa Kurd çareser nabe. Divê miletê Sûrî, miletê Ereb divê agayî wî lê hebe. Divê ew jî razî bê. Îro rejim tenê ne kafî ye. Îro Sûriye du parçe ye. Parçek opozîsyon e, parçek rast e şoreş şikestiye ana lê ew daxwazê milet ji bo gorankarî neşikestiye. Hîn di cihê xwe de ye. Hîn mesele hel nebûye. Di vir de ev ev kesê ku em dibêjin demokrat û opozîsyon û der heya wa ji vê meselê nîne. Ne bi razîbûna wa ye. Şertê sisiya ew e ku meselen rejêmekî demokratî hebe ku ji bo xatirê wan lihevhatina biparêzê. Kek Selah niha Ev her sê şert hene. Belê babetekî balkêşê ye girêdayî Sûriyê. Niha Behsa şoreşa Sûriyeyê, behsa opozîsyonê, şerekî navxweyî ku ev çendîn salan berdewam dike, ewqas kuştî, ewqas birîndar û penaber, welatekî ku hatî herifandin, niha rejîm dîse meşrûiyeta xwe li ser xaka Sûriyeyê sepand û diyalog li gel vê rejîmê diyalogekî meşrû û yasayî ye li gora baveriya. Îro ew tiştê ku li Sûrî bûye, Tebîî Rûsya, Îran û ew mîlîşyayê Hizbullah û hene ev hene rejêm parastine heta îro. Lê ew tiştê ku hişt ku şoreş çêbê û milet yanî zêdeyî nîvê miletê Sûrî rabû ew ew pirs hîn cihê xwe de ne, hel nebûne. Yanî problemê Sûrî hel nebûye. Îro Rûsya dixwaze vî rejîmî bihêlê. Dixwaze Beşar el Esed bihêlê. Berjewendiyê Rûsya wilo yanî dîtiye çima? Di baweriya min de Rûsya jî hîn doxtê Sovyet de jî peywendiyê wan xurt bûn bi Şam re. Îro ew dizanin ev taîfa ku li ser hukm e, evana nêzîkî wan e. Li wir yanî terbiye bûne. Germ cografya weke cografya Ne ne xeyrî wê jî îro ev evê ku rejêm destê wa de ne ew berê jî bi Sovyet re dan û distandin heta bi zimanê Rûsî zanin. Mesela leşker in, emniyet in, evane hemî Rûs ev qaîda wa ye, qaîda Rûsya ye. Rûsya yanî li ser vê ana li Sûrî maye û ila miletê Sûrî ne bi Rûsya re ye. Kek Selah, Rewşa cografya ya Sûriyeyê ji xwe rewşekî gelekî niha tevlî hev, welatiyên zilhêz, kontrola wa li ser cografiyên cuda li wê derê. Ger em Rojhilata Firatê bigirine dest ku rêvebiriyên xweser yan HSD, MSD li wê derê xwedî hêz in, xwedî desthilatekî kontrolekê ne li wê derê. Niha li aliyekî pêwendiyeke fermî li gel rejîmê dest pê kiriye, li aliyê din Amerîka di wê herêmê de di pêwendiyekê herî nêzîk li gel HSD yanî ev rewş çawa ye ev rewşa wekî girêkekê. Rejîm dikarê vegerê gelo wê? Rejîm bi şiklek yanî wextî ê bimênê û Rûsya wa dixwaze yanî bi quweta bi hêzê Rûsya û Îran ev rejîm bi ser nigê xwe heta niha maye. Wê bikaribê werê Rojhilatê Firatê? Tebîî evana dixwazin nu bixin qalibekî nu meselen ev şikestina leşkerî ku dibe li va herêmê Sûrî hemû yanî Siwêda bigire heta bige dora Şam yanî ev dixwazin bikin wek serkeftinekê ji bo rejêm. Dixwazin bixin wî qalibî de inu rejêm bi ser ket. Lê tu bê heqîqet rejêm nemaye eslen. Tiştê maye leşker û emin maye îstixbarat. Ev mane milet ji hev ketiye. 10 milyon Sûrî li derve ne. Yanî nîvê miletê Sûrî li derve ye. Xeyrî wek te kerem kir şehîd û birîndar û ê di hepsa de û ê yanî mesele çareser nebûye li Sûrî. Meselek îstînaî dixwazin bidin xuyakirin wela rejêm bi ser ket. Rejêm çawa bi ser keve? Sûriye xira bûye. Fe di vir de çareserî nîne. Yanî heta eger meseleyê leşkerî îro wilo bê xuyakirin bes problemê Sûrî çareser nebûne. Di platforma navneteweyî de Kek Selah niha li Helsînkî berî demekî ne dûr di navbeyna Serok Trump û Serok Dewletê Rûsyeyê Vladimir Putin de li Helsînkî li Fînlanda civîn li dar ket. Li gora nirxandinên li ser wê civînê nêzîkahiyek di navbeyna Rûsya û Amerîka de li ser Sûriyê peyda bûye. Heta tê gotin ku dikarê rêkeftinek jî di navbeyna Washington û Moskow de li ser Sûriyeyê pêk were. Nirxandina te? Biner yanî bi nisbet şoreşa Sûrî ku dest pê kir 2011 derket Rejêmên Ereba, rejêmên herêmê wek Tirkiye, Îran, ê navdewletî wek Ewropa, Amerîka ev hemî ne li gel ku ew şoreş bi ser ketiba. Ev raştiyek e divê miletê Sûrî divê bigihê vê qenaetê. Ev hene hemî nedixwest û nedixwestin ew şoreşê li welatê dijî çêbûn bi ser kevin û eslen bi ser neketin. Ille li hin cihê piçek pêş ve çûn. Fe di vir de ev raştiyek e. Îro ne ji berjewendiyê vayê ku min behs kir ku şoreşek bi vê rengî ku dixwest gorankariyek demokratî çêbibe nû bi ser keve. Bil'ekiş evana hişt ku îslama siyasî seytare bike van dewleta ha van yanî Ixwan Mislimîn Sûrî tune bûn. Yanî ne wezna wa heye ne hebûna wa heye anîn kirin edrêsa vê opozisyonê û rabûn şandin. Meselen ji hepsa derxistine vê îslamî grûpê dî şandin yanî wek çawa meselen yanî tu avê lehiyekê çê bike lehiyek îslamî yanî şoreşa Sûrî lehiyek kete bin lehiyeke îslamî de. Amerîka jî ana bi Rûsya re îtîfaq kiriye. Inu Sûriye pişka Rûsya ye. Yanî ana yanî li ser Îran ana ew heye der tebîî Rûsya jî dixwaze ew bê ne Îran bê. Ez werine wir niha Amerîka dixwaze yanî Rûsya bê ya ku serpereşt bê li Belê. Sûriyê li Rojhilatî Firatê li Rojavayê Kurdistanê jî heman senaryoye gelo yanî Rojavayê Kurdistanê ya ku îro Amerîka hêza xwe Berfirehî li wê dirê, hêzên hevpeymanan li wê dirê ne. Ew çawa dibî? Amerîkiya berî berî ku herin Şam ev. PYD û yanî Sûriya Demokratî ew delîgê we berî herê Şam Amerîkiya ji wan re got herin îşê xwe bi rejêm re pêk bênin ez li Sûrî namênim wek leşker û ev raştî ye yanî Sûrî namêne ew Rûsya wek li Helsinkî îtîfaq kirine yanî pişka Rûsya ye ev dewletê mezin mesele li cem wan ne muhim e wela miletê Sûrî ya şoreş ya prensîb ya exlaq ev tiştê wilo tune li cem wan kompûter e dizanin berjewendiyê wan çawa ye wilo bikin. Rewşa Îran û Tirkiyê wê çi lê bere? Rewşa Îranê tabii ji alîkê de dilê mirov rehet dibe. Ev her du dewlet yanî hisar li ser Kurdistana Iraq çêkirin. Ana hisar li ser her duwa çêbûye. Ev gelek di cihê xwe de ye. Yanî tabii ez baweriya min de nisbet Tirkiye û Amerîka nagihê wê dereca ku carekî ji Girêdayî Sûriyê min dixwest ez bizanibim. Girêdayî Sûriyê. Niha girêdayî Sûriyê rolekî Îranê, rolekî Tirkiye heye li wê derê. Ger rêkeftin di navbeyna Washington û Moskow de Ev hemî heqîqeten her du welat jî ev hisar girêdayî tu zanî çima? Mesela Idlib heye. Mesela ana dibêjin wela Sûriya Demokratî leşker ana hazir dikin. Mesela çend hezar ana çûne sînorê cilê mîlîşya mesela evê Zehra û ana cilê wal xwe dikin. Yani ê qesedin. Mesela çûne li dora Helebê kom bûne li gel leşkerê rejîm ev dextek li ser Tirkiye. Yani ev hisara li ser Tirkiye jî çêbû ji bo Tirkiye tenazul bike. Yani Amerîka jî di vir de Rûsya re ye di cîna de. Mesela Tirkiye ketiye tengasiyê de li Sûriyê. Belê. Ketiye tengasiyê ji ber yani ne bi rengekî demokratîk. Niha Idlib wekî herêma kêmkirina şer bû. Di bin garantoriya Tirkiyeyê de niha ji aliyê Rûsya û Sûriyeyê ve êrîş beramberî Idlibê dibe. Berê lê dixin yanî her roj lê dixin û gelekî ê sivîl têne kuştin. Di vir de di baweriya min de ev jî wek min got yanî mesela Tirkiye heye me ji bo tenazulê bike talî talî rejê yanî Amerîka û Rûsya li hev hatine eno rejêm xurt bibe. Rejêm li seranserê Sûriya Pencê xwe carektir vegerêne. Ev yek wê bandorê li rewşa Efrînê jî bike birêz. Rewşa Efrîn jî yanî ana meselen ev dexta li Tirkiye bê Tirkiye talî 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 Tirkiye ne li dij e ku Efrîn vegerê rejîm vegerê hembêza rejîm. Yanî xelkê me miletê me li Efrîn hewl didin xwe ava bikin ev ê sivîl ev komîteyê çêbûne ku karibin esasekî deynin ji bo xatirê eleqel yanî ew rejêm eger bê jî nikaribe wek berê lê mixabin nahêlin yanî nahêlin yanî Efrîn jî wextê bî şiklî bimêne Efrîn jî ê vegerê yanî Tirk bi xwe ê teslîmî Sûriya bikin. Babetekî din ya ku gelekî yanî wekî aloziyekî li rewşa Sûriyeyê de rû dide kek Selah. Niha Nivîsandina destûra nû ya Sûriyeyê di rojeva cîhanê de, di rojeva Sûriyê bi xwe de ye jî. Di her platformê de li Astana, li Soçî, li Cenev behsa nivîsandina destûra Sûriyê ya nû tê kirin. Her wiha di navxweyî de jî rejîm û MSD hevdû dibînin û rejîm di van hemî civînan de jî amade ye. Yanî gelo Pirsa min ew e, rejîm di van hemû civînan de wisa cidî ye ji bo çareseriyê? Nexêr. Rûsya dixwaze tektîk e, dixwaze meselen Dîmostora razî bike û va em behsa destûr û herin piştre li Cinêv û nahêlin li Cinêv çêbê tebîî. Rûsya tebîî ew projeyê ku berê dan mirov bi raştî bêje yanî gelek bendê baş tê de hebûn. Lê rejêm qebûl nekir hemî guhertin. Yani ew tiştê baş tê de hemî hate guhertin bûye wek ê rejîm. Yani talî talî ew proje Rûsya ê bi şer kevê û dê mistora jî qebûl bike tabii hemî mutefeqin yani. Yani ew wa mijûl dike yani Rûsya bi xwe tektîkeke xurt dike. Ev zanê xelkê wa hene şarezê wa gelekin ev ê berê ê Sovyet û wana Ew berê meselen pasporê wa ê li Rojhilata Navbera zer hemî ane tê de ne. Yanî kar ne deqîq dikin yanî wird. Amerîkî li ber wa ane gelek qels bûne. Yani em dikarin bêjin ku destûra nû ya Sûriyê bi formasyona Rûsyeyê niha pêk tê. Belê eyn bi wê ew ye. Û gelek min ji te re çima min got hinek xalê baş tê de hebûn. Belê. Ji Sovyeta kevn biribûn. Te dî mesela mileta û wana û mesela otonomî û nizanim fîdralî û te dî li Rûsya du meclis hebûn doxtê Sovyeta. Ya mileta hebû û parleman hebû. Yani ev tiştekî baş e. Eger li Sûrî jî wilo bibe tiştekî ji bo Kurda baş e. Belê gelekî spas birêz Selah Bedredîn siyasetmedar Ku tu basî roja îro der gel min. Gelek spas ji bo we jî gelek memnûn. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj.